Dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal, em îro car dî hatine gundê Girdêmê Helîmê ê girêdayî bajarê Tirbespiyê. Em ê niha xwe berdine gund ka çilvî gundî heye, dayikê me di gund de rewşa wa di vê dema pêvajoyê de. Dayikê me çi kar di vî gundî de kirine, çiqasî gundê xwe parastine, em we bi hevdû re em ê niha derbasî cem dayikê xwe bin. Merheba. Çawa yî tu baş? Xwedî ji te razî bê. Em karin navê te nas kin. Gelek spas sağ Ser serêm ser çavêm. Ka yadê jî min nas kin. Merheba. Çawa yî? Xwedî ji te razî bê. Em karin navê te jî nas kin. Gelek spas em jî spasiya te dikin. Yadê merheba. Çawa yî? Baş bin em baş. Xwedê ji te razî bê, Xwedê başiyê bidê. Em karin heme navê te jî nas kin yadê? Navê min Sûriya Umara ji Girdêmê Helîmê min. Ser serêm ser çavê min. Sax bê yadê. Merheba. Çawa yî? Xwedê ji te razî bê. Tu heme te jî navê xwe bide naskirin. Navê min Menal Huseyîn em ji Girdêmê Helîmê ne. Xêrat nawe dikin. Gelek spas. Ser çav. Ka tu jî em te jî nas kin. Merheba. Çawa yî? Em karin navê te jî nas kin. Gelek spas. Gelek spas. Gelek spas ser çava. Heme bidine dest hevala Suad cardî. Em kêfxweş bûn bi naskirina we û bi vê civata pîroz. Em dixwazin hê bêhtir ji bo vê merhela, vê pêvajoya ku hê jî nerawestaye. Hê jî dagirkerî di şerê me yê Rojava de li Kobanê, li Darîçavê hê jî miletê me yê Kobanê bi zaroka ve, bi kala ve, bi jina ve hemî jî dagirkerî hê ser kantona me yê Kobanê hê nerabû. Û ev heyveke jî hemî dayikê me jî li ser piyan e. Hemî kesê ku têne naskirin jî li mala xwe hê xew jî nekirine. Û heta vê saetê jî şervanê me jî rûmeta me diparêzin. Em dixwazin pirsa xwe ji vê dest pê bikin heval Suad. Nerîniyê te di vê derbarê de çawa ye? Ûn weke gundê Girdêmê Helîmê heta çiqasî we ev berxwedanî, berxwedaniya rûmetê, behra we di nav vê berxwedaniyê de çi bû di vî gundî de kerem kin? Ji pêşî ve di vê berxwedaniyê de yanî em gelkî weke dayika em hemû pêşan. Ji ber ku kezeba me hemû ka dayika niha weke vî gundî em hemû xortê me tima pêş de ne. Hemû haziriya xwe dikin hemû di şer de ne û dayik jî hemû hazir in di gund de. Di gund de dayika gelkî jî yanî loreke mezin hilandin. Yanî weke mala me niha em çar nefsê çar zarokên me du keçik û du kur. Her du kurkên min Hesekê ne yanî li cebhê de ne bavê wan Tirbespiyê ye. Ez û her du keçikan em heta sibeha parastina xwe dikin. Hemû dayikê gund jî vî karî dikin. Em hazir in çiyê dî jî werê pêşiya me em hemû tiştî re niha vî wed'ê hat em hazir in weke dayik. Ji xwe di vî şerî de yanî gelek şervanê me jî heta vê saetê jî şervanê me jî hê yanî di girtîgehê wa de ne gelek jî û şehîd jî me gelek spartin axê. Ji bo dayikê şehîdê me, ji bo hevjînê şehîdê me, ji bo şehîdê me yê bi nirx ê ku îro dinya ser wan nakê pîlana dike. Tu ji bo vê çi dibêjî? Bi rastî em weke dayika em gelkî bi vê sualê têşihin û dilê me gelkî ser dayikê me ye û em dibêjine dayika timama em bi we re ne û daxwaza me dayika teva jî niha ku ev zarok zû vegerin. Yanî hebsçî bin, şehîd bin, daxwaza me ji dinyayê teva ye ku ino tiştekî bikin ku eno ev zarok vegerin. Dayik hemû li benda zarokê xwe ne. Yanî ev nake ev ji me tê em vê daxwazê bikin. Û wekî dêm hemû li pişta zarokê xwe ne. Û ev dayikê got zarokê wa çûne zarokê me hemû zarokê wan e. Yanî ev zarokê me cebha de hemû kezeba wê ya min e ya min ya wê ya niha weke dayika em hemû bûne yek. Em hemû êşa me yeka. Êşa wê dayika got ha kurê xwe ya nake li cem min e, dilê min de ye. Ji ber wilo bi rastî ev sual cihê xwe de jî bû bes çekî giran e jî bi me dayika wextê ku vê sualê dike ji ber ku niha ev zarokê me yê ku xuya nekin gelkî bi me giran e. Wextê şehadet tê em şehadetê bi lîliyandinê çine pêşiya wan. Em di lîliyên in em çine pêşiya laşê zarokê xwe. Bes zarokê me xuya nekin rastî ev çekî bi dayika gelkî giran e. Înşallah wê vegerin. Û înşallah wê vegerin. Înşallah. Û înşallah weke gotî çavê dayika hemka bi ronî bê û dayik hemû ev êş bibuhirê. Û înşallah bê xweşî ji wa re û ji me teva re ji me kurda re. Belê rast Suad ji xwe wextê Seferbelî cardî berxwedaniya Rojava bi dayik, zarok, kal cardî her keskî gundê xwe diparast û her keskî jî bangewazî ji her çar parçeyê Kurdistanê kir ku em hemî yek in û bijî Kurd û Kurdistan. Û te dî bi çavê serê xwe bê çiqasî yanî ji Ewropa bigire heta xwe li sînora dan heta hatine Rojava. Ê ji bo vê nakê tu çi dibêjî? Xwedê ji bo vê nakê gelkî moralê me bilind bû ku ino em Kurd hemû bûne yek. Erê me Kurdê Sûrî ê şihan, me tehde kişand, gelkî jî me zorayî kişand bes Ev ev komkirina me Kurda, ev yekîtiya Kurda gelkî mularê me Kurda jî bê bilind e. Em weke Kurdê Rojava em gelkî vî tiştî bi rastî em kêfxweş in. Ino Kurd hemû yek in. Her çar parçe niha bûne yek. Yanî wextê ku her çar parçe me me belkî di xew de jî ne dixeylin ku roka wilo de her çar parçe bibine yek. Deng bibê yek. Deng bibê yek yanî dengê me Kurda hemû wextê bû yek. Yanî tişteke gelekî Xwe gotî kêf û xweşiya ji me Kurda teva re bi rastî. Em gelkî spasiya te dikin. Em ji xwe yadê jî me nas kir, hinekî yadê jî em karin pirsê xwe ji yadê jî bikin. Em ê cardî vegerine cem te. Belê ji xwe hema maykê hinekî bi ser xwe de jî bibe. Em karin ji te jî pirs kin. Ji xwe hevala Suad jî gelek tişt ayne ser ziman. Em ji te jî pirs kin. Yanî tu hê bêhtir xwe bidê naskirin. Di gundê Girdêmê Helîmê de seferbeliya ku hate îlankirin, te çawa te bi ji kîja keviyê ve te cihê xwe di nav de girt, di gund de yan jî meş û çalakî yan jî yanî dikaribî hema ji temaşevana re bidê xuyakirin yanî moralê te çawa bûn ji vê bangewaziya seferbeliyê re? Hemen bi ser xwe de jî me kê bibe. Weke gund niha wilo hemû êvara derdikevin parastina gundê xwe dikin. Em jî weke tiştê ku were ser milê me em jî texsîr nakin em jî alîkariya wan bikin û wara alîkar bin. Belê. Ji xwe hevela Suad behsa şervana jî kir. Em ji we jî pirs kirin hûn hemî dayikê şervana ne. A. Moralê te çawa bû wexta te got wela zarokê min niha li cebhê şer in û em di gund de ne. Ew tirs kete dilê te de. Got şervan dûrî te ne, ekî de niha ne di gundê te de ne zarokê te û tu li vî gundî. Ew tirsa wilo kete dilê te de got rojekê Wê êrîş kin, heme maykê jî bi ser xwe de bibe. Yanî wê êrîş kin, wê me tirsênin. Moralê te çawa bûn yanî? Xwedê em jî piştgiriya wa dikin îro hemû kar de ne zarokê me. Belê. Alê moralê me. Yanî hûn di gundê xwe de ne û zarokê we jî cebê şer de ne. Em ji malê xwe dernakin. Em jî piştgiriya wa dikin. Belê. Saet xweş em werine cem yadê Sûriye. Ya di Sûriya ji xwe rewşa me yî pirsa herî muhim ya ku ez bixwazim ji dayika xwe pirs kim. Wexta kezî tê qusandin di çanda me yî Kurda de çima kezî bi destê dayika dihate qusandin yan jî porê xwe dikişandin. Dikaribê hinekî hema vênakê behs kê. Ev wextê menayê hebû wextê kezî diqusandin. Dû ji rihê me tev de ezîzekî we dimir. Ew pora zarokê xwe, qiçikê xwe, bûkê xwe bi ser wî meytî de qut dikirin. Û wextê ezayên me jî hemene hinek ew qeza şehîdê me yê delalî bi qedir ew jî me porê xwe dikişandin. Bas niha îro ser tabûtê zarokê xwe em tilîliya didin. Niha vê kêdîkê Şehîdê me dikevin em lîliyê ne. Em lîliyên ji wan re em ji wan re çepka din em pêşewa. Heme ew em pêşiya wan nareqisin. En şuxulê wan nake çi ye? Şeref û namûs e. Parêztina welatê wa ye. Parêztina pîrekê wa û keçikê wa bûkê wan e. Ê niha zilamê min ev belkî teqrîben 20 salî wî ji ew wela ew da girtin. Ez ji te re Zilamê min wê dê heta niha. Niha ve emrî bi Xwedê belkî teqrîben belkî heftê ye. 67 e. Heta niha ser hal zaye. Saetayî xweş. Saeta xweştir. Û Xwedê kurê min ez xwe em nizan li ku ye. Xwedê bû ew hevalê wan re bî. Em ji me tê em dua ji wan bikin. Yanî ne kurê min ne kurê min tenê ye kurê hemû ka ye. Û Xwedê me em ê çi kin ji wan re. Em dua ji me tê em dua ji wan bikin. Û elhamdulillah kêfa me hat jî Kurdê me tev de bûne yek. Û xortê me ji destê ve dijmina derket. Yê hate mal yê hate girtin yê elmuhim şehîd ket elmuhim Xwedê Teala avek li vî ayê kirî kir sekinî. Elhamdulillah dîsa em ji Xwedayê xwe memnûn in. Û Xwedê qewetê bidê we û saeta te xweş keça. Ya te xweştir be. Yadê ji xwe wextê min got em ser tabûtê zarokê xwe dayikê me şehîda tilîliya dikin. Û me behsa porê jî kir. Yanî wa şehîda hişt ku keziyê keçikê me dirêj bibin kes destê xwe navêje pora xwe. Wa ew rû me diparast. Hêza me ye pejê ji xwe keziya hemiya hûnandîne. Yanî ew keziya hate birîn di nerîna te de. Çima ew kezî birîn yadê? Ew kezî ew nakê ino yanî ve emê ezîzê dilê we hemika kujin. Ino ji ber çi? Ji ber ku kezî ser miriya ye. Wextê Xwedê neke ha ez ê bêjim birakî min Ezîz çû me pora xwe bire ezmana. Me hemû me hemû bi desta jê kir. İnşallah hûn hew Ezîzê xwe hûn dakin Rebî. Sax bê Rebî tev de inşallah nebîn xortekî me xortê me hemû yê berê wa şer hemû zarokê me ne. Lê xerîba nîn in. Arê wella. Û şer ev nake ji bê namûsî pora we qisandin. Wella ev pora ku qisandî Kurd Heta sax in ji bîr nakin. Heta sax in, heta yek heye wê qisandina porayê keçikê ji bîr nakin. Û te dîtiye hineka jinik ji tabqa siya de avêtine sax. Bes em Kurd em bindest in feqîr in. Kesek li pişta me nîne. Wela vê neqlê elhamdulillah Xwedê Teala ev çiya Yani Kurd hemî Kurd hemî bûne yek. Hemdle Kurd bûne yek, dewlet rabûn li pişta me, dilê Abd Meşewtî ew jî teqrîben heme sê bira zarokê Sûrî bûn. Û elhemdle dîsa em memnûn ji veqa dewletê ku alîkariya me kirin û kêfa me gelkî xweş hat ku ino em tev de jî bûne yek. Û elhemdulillah. Yani tu dibêjê Kurdê me li Ewropa, Kurdê me li her sê parça, tev li Rojava hemî li qada bûn û hemî jî Bûne yek. Xwedê çar keçikê min sê kurkê min li wê dêna û çar bûkê min. Ez dibêjim heta 12 rojan mala xwe yek nerazaya. Yê min î biçûçik heta saet çarê sibihî li kolana bû. Û dihate ser telefona xwe diştexilî digirî û digoya dê em ê li wê derê hemû em ê teyara xwe dikin em ê qatir meqtûra êne Sûrî. Va bi hezara hevalê min hemû va dibe em ê xwe kar kin em ê xwe kar kin em ê werin. Me disekinandin, me digot kurên min wê dê jî hûn karê xwe dikin dîsa saeta we xweş. Kêfa me Saeta hemiya xweş. Ya we ya we tev de xweş ya te xweştir. Bes vê ce me vê ce niha birê min niha xortekî me hever. Li wê dê got ez dixwazim her me birê min hingî şewta we gelkî dijwar e û ji kela ger kela germ diçine meşê ez dixwazim ez her me istiqbala bikim zad bînim. Vê ce bi kurê min re axivî. Goz bînim tu gelkî germî got yaqî çilo ez ne germ im. Got hemû heval û dostê me û birayê me û dêkê me û bavkê me û ladana dilê me ser wa têşê. Erê bi Xwedê. Ya dê niha ji bo êvara wexta derdikevine heris xortê me gund. Erê erê. Tu çê cem nakê, tu moralêya bilind dikê. Xwedê bi Xwedê berî niha mana ez hêza cewherî de bûm. Ez hatime hezê te li spiyê. Bes niha ev wilo şixulê saleke kabû kêm tê şin ez nikarim. Bes zarokê me çine komînê çine cemwana elhamdulillah çay û qehwe ew cemwa hene. Zilamê min saet heşt ji dewamê tê diçê wê dê heta saet yek. Û şewê min kurik nayê malê. Xwedê ya bistirîne. Sax bî ya Xwedê Teala hemiya biparêzê inşallah. Amîn Rabbî amîn. Ez ê çim cem hevalê xwe jî zê werime cem. Xêre qurban. Sax bî. Kam hinekî em ji te jî pirs kin. Ji xwe ya dê gelek tişt ayne ser ziman. Wexta dibêjin jina Kurd û jina Kurd timî mustehdifa. Çima mustehdifa? Yanî wexta dibêjin jin mustehdifa û em ê rola jinê tune bikin. Tu çi ji bo vê nakê dikê? Yani tu dibêjê jin hene yan jî jin timam xwe da ço? Jin belê hene jin hene û gelkî jî serê wan bilind e. Li ka ji me re behs ke tu di vî gundî de weke jinekê şervan têne cem wa diçin û ji wa re çi kar û xidmetê dikin û çiqa moral didine wan nakê di milê di milê manewî de. Em weke jina em jî di vî gundî de em jî em ê tiştê werî ser milê me em texsîr nakin. Em ê alîkariyê bikin bo ara em jî mê peristina xwe bikin, peristina gundê xwe bikin, em jî karin tiştê ji me werî em texsîr nakin vî gundî de. Ji xwe ez bêjin tê hevjîna şervanekî. Ne? Ka hinekî em hestê dilê te çawa ne? Dibêjin hevjîna şervanekî zarokê te jî li cem te ne. Em hinekî hestê dilê te nas dikin. Ez weke hevjîna şervanekî em ti carî pişta we naberdin û heta ez û kurê xwe yê biçûk jî em ê li pişta şervanê xwe bin û ti carî em pişta we naberdin û moralê me gelkî qewîn in. Belê. Di vî gundî de yanî wexta dibêjin şervan li cebhê şer in û dayîk û xwişk û hevjîn jî li gundê xwe ne. Tu çawa yanî tê heta çiqasî alîkarî Bi kesê ku di vir de nobetê digirin, kesê ku bi ro desteewniyê hûn dine wan nake, têlefûnek carna ji we re tê yanî yek moralê yekî qewîn dibe yan têlefûnek tê goyî yanî yek hinekî tirs dikeve dilê yekî de. Tu ji ba tişta tirsayê tiştek? Na. Ka ji me re hinekî bide xuya kirin. Em weke di gundê Girdêmê Helîmê de em jin tev di hemû alîkar in. Em pişta şervanê xwe digirin ê ku di gund de parastinê dikin. Û em bi wan re alîkar in û ti carî em nakevin, em kurd hemû yek in. Bengewaziya te bi zat, min karîbû ez bêjime yadê yan Suad. Bengewaziya te ji bo ew goristanê şehîd e yê ku îro li her cihî û dinya darî çavê dinyayê goristanê şehîda têne vekirin, kêlê şehîda hatine şikandin, her kes êdî Maf ji xwe re dibîne ku şehîdê me jî ji wa goristana hatine derxistin. Tu ji bo vê çi dibêjî? Ez ji bo vê dibêjim ev ne heqaniyet e wilo dikin. Yanî şehîda tiştek nekiriye ku wilo têlê wa divekin. Şehîd heme şeref û namûsa va da parastin. Di xetê cebhê de bûn. Ew diparastin. Ne ji heqê wa ye ku wilo li têlê şehîda dikin. Me li ser televizyona dîtin carna. Gelek cara jî ew kesê ku ew destdirêjayî li goristanê şehîda kirin, wa şehîda ew kes bi xwe parastibûn. Rast e. Yanî tu vênakê hinekî tu çawa dibînî? Tu çawa vênakê dibînî yanî? Ez vê dibînim ku şervanê me bi dilekî safî ew diparastin. Bi dilekî henûn diparastin. Ji ber hemî şeref û namûs bûn. Hemî kirine yek. Ferqa wan nebû kurd û ereb. Hiş hemika dikirin bes wa xayîntî li wa kir û kêlê wa vekirin û Tirbê wa xira dikirin. Ev tiştekî ne rast e wilo dikin ne baş e. Te anî ser Kurd û Ereb. Em ê pirsa xwe berdewam bikin. Yanî gelo ew mezelê hatine vekirin. Ew şehîd ew jî ji mukewnê Ereb bûn. Em karin bêjin ev jî Ereb. Yanî ji bo va şehîdê me mukewnê Ereb tu çi dibêjî? Ev malbatê wa. Gelo ketine nav wê bandora şerê taybet de ê ku ser wa hate meşandin. Tu ji bo wî vênakê çi dibêjî? Yanî şervan mukewinê Ereb wî jî xwîn rijan ser vê xakê. Ew jî bû şirîkê me yî xwînê. Em nabêjin gelê Kurd tenê, hemî etyaf. Yanî 6000 şehîd ji mukewinê Ereb li goristanê me hatine bicihkirin. Ev kesê ku îro dibêjin Kurd û Ereb. Em karin tiştekî ji bo vê nakê bêjin yan em ê bêjin destê xiyanetê bişkê. Bes kesê ku navbera me çawa sînora dikine navbera me de. Em ê çawa xwe ji vê êşê xilas kin. Karê heme tiştê werê bîra te. Yanî tiştê dizanibê. Yanî êşeke giran e. Êşeke. Derba piştê zehmet e. Bes ji bo wî va şehîdê di goristanê me de. Ji bo va şehîdê ku şehadet dane pêşiya çavê xwe û ketine çemberê şer de. Yanî ew jî mukewin e. Yanî em nebêjin mukewinê Kurd, em nebêjin şehîdê Kurd. Şehîdê Kurd û Kurdistanê û şehîdê biratiya gela. Bi hevdû re şer kirin, bi hevdû re şehîd ketin. Yanî em vê vê nakê çilo yanî di ber çav re tê çawa derbas kê weka jina şervanekê. Ez destpêkê de spasiya malbatê we dikim. Ji ber şervanî we jî ketine vê xetê de. Ev der parastin û saet xweş. Gelek spas. Hevala Suad jî dîsa ême cem te. Ji xwe wexta xwişka me jî gote min. Gon spasiya malbatê we dikin. Yanî wexta em bêjin şehîd şehadetê têne pêşiya çavê xwe, ekî de ne ji bo wî malbatê xwe dike. Na. Ekî de ne malbata xwe tenê diparêzê. Ew kesayetekî bi rûmet e, kesayetekî dinya hemî di keda destê xwe û qeleşa xwe de parastiye. Tu ji bo vî nirxî çi dibêjî? Nirxê şehîd e. Nirxê şehîd a ku îro goristanê ya têne vekirin, kêlê wa nake, parçe bûne û bi destê dayik û bavê ya nake dibê herin zarokê xwe ji vê dê derxin. Gelo ew şehîd ê malbatê xwe tenê ne? Gelo ew şehîdê pêkhatiya ereb ê malbatê xwe tenê ne? Ji bo malbatê xwe tenê ketine nav vê şoreşê de. Yanî em ji bo nirxê şehîd e dixwazin hinekî ti jî bêne ser ziman. Bi rastî mesela me şehîda û ku ino va mezarê me şehîda xira dikin ji ber ku tirsa wa şehîdê me ye. Şehîdê me ne yê kurda tenê ne. Şehîdê me êzîdî hene, ereb hene, fila hene, siryanî hene yanî hemû kesê Sûrî de di Rojava de dieyşin şehîdê me hene. Yanî wextê ku çin dimezên navê wa dimezênin gelkî bi wa zehmet e. Wextê ku xira dikin bi zanebûn xira dikin. Yanî zanebûnekî û yanî siyaseteke zor dimeşînin. Yanî ji ber ku ev tişt winda bibe, ev tarîx winda bibe ku ino va kurd a û va ereb a û va zayîdî timama destê hevdu girt, parastina vî welatî kirin û hemandin ji DAIŞ ê divê vê tarîxê winda kin. Yanî bi siyasetekî mer dimeşênin bes belkî her kes ji me nikaribe bi siyasetê bişerê bes ew siyaseteke kûr dimeşênin yanî. Yanî siyaseteke gelkî kûr e ku îro va şehîda ji ber hev dirakin, sibe nebînin, yê ku nerakê jî yanî navê wî xira dike, tarîxê xira dike. Bes ew nizanin ku tarîxê şehîdê me hemûka dilê me de me hafiz kiriye û me weqandiye, û filan şehîdê me heye di filan rojê de ye. Filan şerî de çêbûa. Ser destê kî şehîd ketine. Nikarin dilê me timama vekin û şehîda ji dilê me derxin. Yanî dilê zarokê me yê ku Xwedê wa dê saleka bes şehîdê wa nake dilê wa de ye. Zarokê şehîda hene, dayikê şehîda hene, xwişkê şehîda hene, birayê şehîda hene. Yanî şehîd nayne windakirin. Çiqa tirbê şehîda xirab bin bes şehîd winda nabin. Şehîd dilê me teva de ne. Yanî dixwazin hê bêhtir barê qesedê giran bikin, malbatê wa îcbar bikin, werin zarokê xwe derxin û car dî jî dikine sikura qesedê de. Yanî pirsa me em gihane yanî dawiya pirsa xwe yî ku em êdî pirseke xwe yî dî ji te bikin. Di şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ji xwe destpêka şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi navê jinê. Şoreş bi navê jina her jinekê, ne tenê jina Kurd. Şoreş bi navê jinê hate damezrandin. Yanî we gelek kar bi hev dûre kir, hemû mukewinê te ayne ser ziman, weke jineke Kurd, di kêleka jineke pêkhatiya Ereb de, di kêleka jineke Suryanî de, di kêleka çi etyaf de we ji xwe wexta em dibêjin gelê me Êzîdî, gelê me Êzîdî jî Kurd in. Kêleka ve hemiyê ku me anî ser ziman de we karê xwe dest pê kir. Şoreşa me yê Rojavayê Kurdistanê. Heta çiqasî di kêfxweşî ku ewqa Kurd ji her çar parça ji Rojhilata Navîn hemî hatin Rojava desteewnî dane şoreşa me yê Rojava. Yan jî hemû bi yek dilî bi hevdû re helwestek bi yek alî û hemû jî yek rêzî û hurmet ji hev re girtin. Ewqa pirsgirêk dane milekî û hemî bûne destek. Tu ji bo vê nakê çi dibêjî? Ji bo vê nakê jî bi rastî. Ji bo vê nake jî min beriya niha got yanî gelkî kêfayê û xweşiya ji me Kurda teva re yanî di niha herê kîja Pirsa min hinekî heval Suad ez te nesekinênim te nesekinênim. Destpêka şoreşê te bi veqa jina re kar kir û car dî em hemî Kurd wextê me bi yek helwestê ba kir yanî tê ketî bin bandora in û va gundê min û gundê dîtirê pêşberî hev in yan ew jinê bi min re kar dikirin. Yanî şek kete dilê te de got tu wa nakê jî û nê sibe di wecê hev de ravin. Em dibêjin wextê em jin hemî yek in. Bes kesê xayînî xwe firoş jî hatine naskirin. Bes ev şoreşa Rojavayê got bes ma nigê te lê ket û te bi çavê xwe dît giha hedekî got bêjin bê va Rojava çû û te li dora xwe mêzan hemî Kurd hatin hawara te ve. Û şervanê te jî ser serbilindahî te diparastin, bes wextê dîtin Kurd hemî bûne yek, moralê te ji bo vê çi bû? Bi rastî weke te gotî em weke jinê Kurd û Ereb em pev re bûn. Beriya sê çar roja hevala min jinê ku min re kar dike yanî ez çar pênc sal e jî belkî min nedîtiya. Baş min şand axbarê te û zarok çilo ne û kûdê mane. Yanî em dayik Ev ev siyaseta ku ser meşênin dibê wela geletiya ne qence yanî yanî Kurd û Ereb hev re neeyşin çilo bê em nav hev de eyşîne yanî em Kurd û Ereb nav hev de me dewam kiriye yanî ji roja roj ve em nav hev de ne weke gundê me em Kurd û Ereb nav hev de ne hemû dorê me Ereb in bi rastî jev anîne yanî bûne xal û xwarzê em nikarin bêjin wela Ereb tev Xayînin em nika vî tiştî bêjin. Ji ber ku em ji ereba nema têne şiştin û ereb jî ji me nema têne şiştin. Em nav hev de karekî dikin, nav hev de welatekî dimeşênin. Bes xayîntiya ku li me bû jî bi rastî bi me giran e, em ji bîr nakin. Yanî xayîntiya li me kurda bû, me kurda, me beriya em kurda bihimênin, me ereb himandin. Wextê DAIŞ hat nedigotin ev kurd in, ev ereb in, ev siryanî ne, na. Wextê DAIŞ hatin milet tev weke hev dibû. Yanî me parastina timama kir û xayîntiya li me kurda jî bû bi rastî yanî ez behwer nakim tarîxê de werê windakirin çiqa em bêjin yanî em xweş kin bes zehmet e ku ev xayîntiya li me kurda bû û herê wilo em berçav kin yan em bê em mirovatiyê û tişta û em nav hev de bi rastî bi me zehmet e. Gelkî jî bi me zehmet e. Û lora ku me pevre kir jî yanî wextê em çûne gundê Ereba û em derbasî gundê Ereba dibûn kar me di gundê Ereba de kir yanî hikûmeta baş Sûrî tiştek ji Kurd Ereba re nekiribû weke ku Qesed ji Ereba re kir ji Kurda re nekir. Qesed her tişt ji Ereba re kir. Çavê wa bel kir, me jinê xwe çavvekirî kirin, me keç û xortê wa geş kirin, yanî tiştekî nizanîbûn. Em îro yanî car dî di seferbeliyê de ne, car dî li her cihî gund û warê xwe diparêzin. Tu ji bo va şervan e, gotina te yî dawîz bigirim. Tu ji bo va şervanê ku rûmeta me diparêzin, ji bo va dayikê ku di gunda de keç û xortê xwe ve gundê xwe diparêzin. Dayikê şehîdê me ji xwe di serî de. Tu ji bo ê me ayîne ser ziman dayikê me yî windahiya ê ku înşeallah nêzîk wê zarokê xwe bibînin. Tu silavê xwe ji wan dişiyênê, tu helwesta xwe çi dibêjê kerem ke. Xwedê di pêşî de ev şervanên me yî ku niha hemû di rêza pêş de ne, parastina me dikin, ez weke dayika di şervana me. Yanî dişe du kur kêm hene her du niha şervanên Xwedê ya bistêne timam. Bi rastî ne ez tenê em hemû dayik jî bi yek zimanî dibêjin. Em dibêjin îro em dixwazin parastina dayikê xwe bikin. Em hemû kurê min du kurê min in bes bi hezara dayik li hêviya wan e. Li hêviya ku ev kur ev şervanê me wê çi bikin. Yanî daxwaza min ji va şervana re ku heta rawerê molara xwe Mesiltir kin û xwe bidine pêş. Gelek Yanî spas. ewla got şer dest pê kir, me dayika telefon vekir, me got mesê na hûn çê nabê xeta xwe berdin. Heta ya talî daxwaza me şervana re got sîlahê xwe nedeyn û xetayê neberdin û em hemû dayik li pişta wan in. Her bijî serkeftin be înşallah. Kem yadî jî Gotina te yî dawîn bigirin. Hema mîkrofonê bi ser xwe de bibe. Ji bo şervanê me yî ku îro rûmeta me diparêzin. Ji bo her kesê ku gund warê xwe diparêzê. Ji bo îxaneta ku li me bûyî û me ew îxanet yanî weke derba li piştê. Xwestin li me bixin û li me dan jî. Û cardî ber kes nebêjê Rojava tune bûa, ber kes nebêjê Kurd tune bûne. Tu ji bo vê nakê çi dibêjî? Gotina te yî dawî hema bi ser xwe de bibe. Em jî weke diya di şer ve ne. Em bi ser xwe de bibe. Parastina me dikin, em jî piştgiriya we dikin heta tarî. Rojava heye heta tarî. Saet xweş, serkeftin bê yadê Sûriya. Em cardî hatine cem te. Te dî ji xwe dibêjin dibê hêsrê çavê dayika timî diherikin. A wexta te digoyê rojava kevê wexta ji ser digotin. Te çi dikir ya dêwa roja? Te digo ket çû wala te digo ti cara nakevê. Xwedê piştan ba qewîn bû. Her bijî ji te re. Sax bî. Min digo zilam in û dilê wa mezin e. Û Bi dilekî germ dê û bavê xwe û birayê xwe û xwê xwe û zarokê xwe dibînin kela germ diçine şer. Min digot ti cara naşkihin. Welaha eva bi kam aye digotin va gihane Hesekê ketine Qamişlo de jî min digot Xwedê we nedîtin. Sîqetan bi xortê me Kurdatî. Elhemdulillah qebedayî ne. Bes nego xayintî li wa werê. Xayintî gelekî li me Kurda hat. Şehîdê me ketin. Nexwe elhemdulillah Xwedê me şehîd dîsa namirin 100 carî jî em bêjin, em rojê 1000 carî bêjin, em zarokê xwe re dikine stran em bêjin. Û inşallah ê Sûrî bi ser kevê Kurdê me hemû bûne yek û kêfa me hat û Kurdê me yê Sûrî ti car naşikin çavêya dewleta ne çavêya belin. Xwedê got hineka hineka weke me got bana zarê xwe nesekin werin ê sedî jî bi xwe re ên ên. Ya tu dibêjê rojava tiştek pê nehatiya em ser piyana her bijî ji te re ya Şehîd ket rehma Xwedê bavî ne şehîdê dê bavê xwe tênin Xwedê şehîdê me ez çime ser wa şehîda ji dê bavê ya bêhtir diqeherim. Kezeba me ser wa têşî, ser zarokê ya têşî, ser pîrekê ya têşî. Bes dîsa elhemdulillah ez bê ew çû Xwedê pê re bê Xwedê yê mayî bistirênê. Xayîntî xayîn nekevine pêşiya wa de. Ser va ereba jikê berê bi me re rast bû. Vê tariyê niza çi kete neqeba wa de hal û xayîntî me ne bi hezara şehîdê wa jî ketin te dî em çûne gundê ya em çûne bin konê ya sê rûdmen me ne tê bîra te keça me ne te dî me dinya ser şehîdê wa xirat kir. Xwedê me nizanîbû ne kurd in ne ereb in. Ya dê ez pirsa xwe hem ez ji dayika xwe pirsê ser rast kim hinekî. Ne wextê em dibêjin ereb em nabêjin hemiya. Wexta em dibêjin şehîd, şehîd ne de ê dayika xwe bavê xwe ne te anî ser ziman. Bes wexta em bêjin xiyanetê ji bîr nakin ji ber ku me xiyanet li kesî nekiriye xiyanet tê ser me jî û xiyaneta wa jî ji wa re dimîne. Û em gelek gelek te spas dikin ya dê. Gotina mî yanî pirsa mî dawî tu ji bo dayikê me ya Efrînê çi dibêje ya dê? Sada Kurdê Mewlûd hat keça. Ew jî xankî li wa kirin û kirine bin emrê wa qeder İnşallah wê vegerin yani inşallah. Çi kesê ku ji mala xwe dûr ketî gundê xwe inşallah wê vegerin yani. Wellahî ev du cara diçime cem va kûnkê vê derê. Weke niha li vê dê ez têra xwe ser ra digirîm û bêje ew ew ber dilê min re çino tên dibê negirî ya dê negirî inşallah em ê li cihê xwe vegerin. İnşallah. A û Xwedê heye qeça. Xwedê heye. Em heware xwe Xwedayê mezin yê me inşallah pişta zarokê me ye. İnşallah. Elhamdülillah. Em dibêjin Xwedê ê me ye ew jî dibêjin Allahu Ekber. Bes Xweda li her cihî ye. Erê Xweda Xweda ye inşallah. Bes yê me em bê Allahu Ekber ser tiştekî baş. İnşallah. Ne serê Rast e. insana jê kim bê Rast e. Allahu Ekber. Ha ev guneha. Belê. Erê keçam wala. Gelek spas ya dê. Sax bê Ez jî keçam. kêfxweş Xwedê bûm. qewetê bidê wa. Sax bê Xwedê ji te Û razî. inşallah yekîtiya we heta hetayê bê. İnşallah. Û serkeftin ji we re bê. İnşallah. Û inşallah weke berê weke berê got çilo hûn serbilind û ser Her timî dayikê weke wan dibînin şervan hemî serbilind ji ber ûn dayikê wan. İnşallah. Gelek spas ya dê. Sax bê Gelek keçam. spas ya dê. Ser serçava Sax bê hatin, ser û çav ser neş. hatin. Sax bê. Em gotina te yî dawî car dîl te vegerihan. Em ya dê ji xwe anî ser ziman weke jineke di vî gundî de û gênc jî. Gelo niha me behsa koçbera kir. Koçberê got xwestin cografiya Efrînê biguherin kes nedî xistinê de. Girê Spî, Serê Kaniyê xwestin yanî me ji gund û warê me dûr xin. Nasnama me biguherin û îro em jî li bendawa kêliyana ku car dî vegerine gund û warê xwe. Tu ji bo vê nakê çi dibêjî? İnşallah yê vegerine cihê xwe nêzîk ne dûr û serkeftin ji we re Rabbî. Sawê gelek spas. Em car dî hatine cem te jî. Em nirînê te jî bigirin. Wexta digotin destpêka şoreşê. YPJ, YPG ku far yexekê jî bû, berî YPG û piştre bû YPJ jî ku far in û seriya jê dikin û em jinê Kurd bigirin em ê wal xwe helal kin. Tu weke gêncekê tu îro çiqasî kêfxweş î ku hêzê YPJ diherikin qada yan jî şervanê Qesedê YPK îro bi ser ketin. Îro bi dengê tilîliyê gênc û dayika bi ser ketin, îro tu gêncekî hevjînê te cebhê şer e û tu dibêjî ez û zarokê xwe jî em pişta wî ne. Yanî ev kelecana dilê te çawa ye? Çiqas ser me pîlan kirin jî nikarîbûn bi vê hêzê û di roja îro de jî em dibêjin her û her em ê vê xakê biparêzin, ji gundê xwe bigire heta goşervanê me cihê golê em ê piştgiriya wan kin. Kerem bike. Em gelekî spasiya şervanê xwe dikin û gelekî serê me ba bilind e û ti carî em pişta wan naberdin û tiştê bikeve ser milê me de jî em ê kin. Yanî silavê xwe tişkîr dişînî. Ez silavê xwe Kesê gul me temaşe dike. Gelek spas. Silavê min jî li ser navê vê civata xweş ji hemî kesê ku rûmeta me parastin, kesê ku gihane asta şehadetê, kesê ku ser destê xayîna şehîd ketin, em bejna xwe li ber malbatê ya ditewînin û em dibêjin serkeftin ya hemî şervanê me ya. Her kesê ku dayikê ku li me temaşe bikin, kesê ku çavê wa li riya Rêdûrê wa bin ê ku dibêjin çûn û nema tên, em dibêjin heta yek hêza Qesedê heye, heta yek hêza YPK û YPJ'ê heye, wê şervanê me jî ji destê wa çeta derkevin, wê hemî werine cem dayikê xwe. Ez tême çavê hemû dayikê xwe, ez tême çavê hemû dayikê şehîda, hevjînê şehîda, zarokê şehîda. Ez spasiya Xort û keçê û dayik û bavê go ji Ewropa heta her çarparçê Kurdistanê ê go ji bo Rojavayê Kurdistanê herikîn, hestê dilê xwe nîşan dan, hemî bi yek dilî bi yek helwestê bûne yek. Ez vê berxwedaniyê li hemiya pîroz dikim. Em berxwedaniya Rojava cardî silav dikin û em hemî şervanê xwe yî cebhê cardî bi rûmet, bi hirmet Em wa hembêz dikin û em dibêjin heta xort û keçê me hene ti kes nikarê vê hêzê winda bike, ti kes nikarê mezelê şehîdê me xira bike, ti kes nikarê keziyê edûlê me, keçikê me jê bike, kes nikarê roja me tarî bike, bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana YPK û YPJ, Bijî berxwedana hêza Qesedê, bijî qiyadatê me ê go îro êrîş têne ser wa nakê wa reş dikin, em dibêjin kesê go va tişta dikê jî ber li xwe vegerin, bijî Serok Apo, bijî û her bijî berxwedana Rojava. Belê temaşevanê hêja û delal, bi rastî jî îro gera me li gundê Girdêmê Helîmê bû. Me gera xwe bi dawî kir û di vê gerê de jî em gihane encama ku ev gund li ser destê dayika keç û xortê vî gundî tê parastin û em berxwedaniya we ji dil û can silav dikin. Hemî gundê Rojava gundê ku derdikevin parastina gundê xwe dikin. Em minetdarê wan e û em dibêjin berxwedan her ya me ye. Tekoşîna we em silav dikin. Em ê li vê derê xatirê xwe ji we bixwazin. Heta heftiyeke dî li benda me bin. Niha jî bi xatirê we serkeftin bê ji bo hemî temaşevanê me jî.